Stêra şevê ye ku rê dide kesên ku ji rê wenda bûne û bi gotinan hewl didin ku wî wesif bikin, lê nabe ji ber ku ev şehîd e. Wesîqa şehadetê jî wiha ye, Nav û paşnav, Mihemed Hemê Silêman, navê tevgerî, Demhat. Navê dê, Hino. Navê bav, Hemê. Cih û dîroka tevlîbûnê serê kaniyê sala 2011. Dîroka şehadetê sala 2014 serê kaniyê. Ji bo gombêtir li ser jiyana Şehîd Mihemed nas bikin, grûpa Dirbêsiyê FA serdana malbata wî kir. Ez Hediya me, ez Hediya Emîn im. Hevjina Şehîd Mihemed im. Baş bû, gelkî baş bû ji mala xwe re, ji cîranê xwe re, ji gişî. Layê xaltîka min bû. Ez xwestim werê me hev dixwest. Yanî ji mir gelkî baş bû, gava yanî ket nav hevala gelkî baş bû. Bi zarokê xwe rê, bi cîranê xwe rê, ji birê xwe rê, ji xweyê xwe rê, ji gişar baş bû. Kes wek wî baştir nebû. Berê me me felehtî digirt, me ji xwe re bîr îcar dikir. E piştî em ji hevdu veqetiyan îcar rabû Got wela hediya min ji xwe ez ê ji xwe cebalakê bikirim û ez ê ji xwe li ser cebalê bişuxilim. E karî wî baş bû. Erê alem jê razî bûn. Gelkî baş bû. Însankî hade bû feqîr bû. Yanî ti zirarayî li xelkê tune bû. Ta dihat şuxil dihat, alem gurê dihatin dorayî me çayê jêr çêdikir. Yanî çi alîkariyek hebaya alî wan dikir. Yanî însankî henûn bû baş bû. Eh, gelkî baş bû cîranê xwe re. Tu çi, tu zirarayî bi kesî re tune bû. Ji şixulê xwe, ji şixulê xwe dihat malê. Zarokê xwe wek xwe habûn. Ino yanî ne zarî wî bû. Zarokê xwe hez dikir. Gelkî zarokê xwe hez dikir. Wî pir ji xwendinê hez dikir. Digot bixwînin. Heya carkê her du keçikê min ê biçûçik seqitî. Dinya serê wan xera kir. Ku çawa hûn seqitîn. Ez dixwazim hûn ji xwe re bibin tiştek. Ji xwe re bixwînin, umî dernekevin. Eh, dixeyîdî. Ji xwendinê hez dikir, gelkî ji xwendinê hez dikir. Eh, ew bi zarokê xwe re wek hevala bû. Ebeden, ti, ti zilma wî zarokî tune bû. Te dî bav hene werê wa zilmê zariyê xwe dikin, li wan dixin. Eh, Aras biçûk bû. Digot layê min. Dema medrese çîk bû her ji xwe re têk hevkarekî ji xwe re bielime. Bira tu ji xwe re bielime sil'et jî. Digot bira ji xwe re bielime. Baş bû gelkî baş bû. Gava gava ket nav hevala yanî hat xeyrandin ha. Gelkî îslûbî wî xweş bû. Rêxistin dî yanî fêrî zane bû. Gelkî baş bû. Gava ket nav hevala baş bû. Teamela wî gelkî mir baş bû. Yanî Tu zirara wî tune bû. Ji hevala hez dikir, rihê wî bi hevala re bû. Carna dihat malê. Ev şer li Elok çêbû. Min jî çayê jê çêkir. Neh li Genterî çîk çêdikirin. Ev qel'e çêdikir. Wî çêdikir. Got ha hediya min got çi? Ma qey çaya te nema çêdibû. Bi dawet çêbûyê û ez neçûm ez neçûm ez neçûm tevlî. Hem digot Hemed ma çawa bû hela hêdî hêdî dixeyîdî digot ji bo ez herim ez herim şer jê hez dikir. Ê bi a min nedikir mir şer dikir digot wa çawa ez ez nerim şer ma ez nekim keçê kê bike dixeyîdî. Ez ne li cem wî bûm ey ew li cem hevala bû ez ne li cem wî bûm me bexçe ji xwe re çandibû li medresê wî nedî heya ez min seyare dî ha min seyare dî bes min nizanîbû min got qey a YPG'ê min dî ew jî lawikekî merivê me yî navî Aldar e min dî rext û silah kir ew çika mehresê û min dî ji nûçka got gup ta got gup min kir şîq şîq û haho û min li xwe xist. Agir hat ber me. Ez nizanim zê çawa xwe xelas kim. Eh. Min digot ha ho gidiyano wela bi Hemed. Got şehîd ketî. Eh. Min ji lawik re digot, min lawik dihejand û dihejand û lawik ji min re nedigot. Heya min xwe xelas kir, perçê ehwa dihatin ji min dê û li min nediket. Li min nediket. Xwe diqeliband viya li min xwe diqeliband viya. Tehrîr xwe ta ta çêbû. Gelkî kêfa bavê wî dihat. Eh. Ser serê min sekinî got ha hediya min got çi got got ez ê navê Şehîd Behrî lê kim. Ê min got têkî navî lê kim baş e. Kêfa min hat. Erê Şehîd Şehîd Behrî hevalî wî bû. Yanî endamê wan bû. Kêfa wî jêr dihat. Elesas wê navê Aldar lê kireye. Ê birî wî, ê çiyê şehîd ket. Îja gozê navê Şehîd Behrî lê. Behrî wî nas nekir. Ê ma zikra min wî gelek nayê nayê got. Çikayê gelkî dilê min de yî delalî yê. Û şehîd namire û em ji Serok Apo re em. Navê me Aras e. Ji dayê Şehîd Mihemed e. Em ji serê kanê dayik bûn. Navbera min û bavê min de bi rastî wek hevaltî bû yanî ne wek law û bav bû. Yanî her timî ev hev re bûn yanî. Tu çû kar, me dişande medresê. Tu got bera zarê me yanî tiştekî derkevin. Bera zarê me xwendevan bin, bera xwendinê bikin. Ya piştre ev şoreşa Rojava dest pê kir bû mişkilet çêbûn em mesela coşhar wan derbas bûn. Bavê min tevlî bû. Piştre bavê min xwişka min tevlî bû. Xwişka min piştî xwişka min çû ez jî çûm. Dayika min qebûl nekir dest pê kir. Bes ez çûm min tevlî bûm. 2014 bû. Ew ereba teqemenî hat xwe di medreseyê teqand. Xwedê ew ne tiştekî belî bû yanî digot bavê ê bibe tiştek. Digot bes hema yanî bixwînim ez bizan biketibîne. Ji bo dikare demê pêş xwe û malbata xwe bieyîş. A fêdake civakê bike. Rêxistin wek me got destpêkê me me jî rêxistin nizanîbû. Piştre ev mişakil di rojava çêbû ê mecbûr em jî rabin di vê karî de. Em heger me parastin nekira kesî nikarî parastin bikira. Mecbûr em were şehîdî hêdî bavê me rêxistin nas kir û me jî rêxistin dîdî nas kir. Çar rêxistin min hat naskirin. Destpêkê ew pir were em bêjin tiştê were ser rêxistinê nas dikir. Nas kir heval in, hevaltiyek heye. Ser vê hevaltiyê em meşî û ser hevaltiyê ew ser xeta şehîdê xwe meşî yanî ev tiştayê me re digot em jî gorî wê em tevlî bûn. Me jî got em jî ser xeta şehîdê xwe. Bi Xwedê wek hevalî digotin yanî ne ev çav nedît wek hevalî digotin. Yanî digot însanekî bi hevala bi hevalê xwe re bû, çûka bi çûka re bû, mezina bi mezina re bû. Digot şerê wî zîrek bû. Digot çi gava gava xwe paş nedavêt. Nedigot ez xwedî zarok im, zarokê me heyna. Digot ez jî wek van gêncanan im. Eger ez parastinekî min kî bike? Di milê şer de tiştek pê nehat. Yanî destpêkê destpêkê piştî derbasî nava şer bû, piştre hevala wî paş vegerandin, got bavê zaroka yê. Hevala wî xizin ser lojîstîkê, karê lojîstîkê dikir. Ê di wê gavê de nefsa çî di nefsa taniyê de ew dayika min jî di nefsa wê de ew medresê de wexta erebe xwe teqand. Ha. Ê heval ê piştre derbas bû ew jî ne ji malê hatibû ew nizanîbû yanî. Min jî destpêkê ez li Gaziyê bûm. Ez jî tevlî hevala bûm. Ber min derbas bû ji min got lê min tiştek te lazim min got na. Wela çû çû medresê. Ew dora saet yanzda duwan de û ew erebe ket hindir. Erebe ket hindir a teqemenî xwe hindir teqand. Ya re em negiyan ser hevala wî rakirin ser ya Qamişlo ku em negiyanê yanî derbayê pir kiran bû. Wala ez bêjim gelekî tesîr me kir yanî wek em bêjin wek bav yanî însan pê bav nêcaye tiştekî yanî. Me jî dûrî bavê xwe ketin gelekî tesîr me kir yanî em gelek pê bandor jî bûn. Wek yanî bavek me re bû wek bira min re bû ez pir pê tesîr bûm. Bi Xwedê ez dibêjim ê ê şehîdê wan hebe. Bera hemî ye. Mabeta jî ser xeta şehîdan meşin be warê xwîna şehîdê wan vala va neçiyanî bera hemî hem hem tolhildan hebe yanî. Edî milê zarok de edî milê çîk bera kesî dûr rêxistê nekin yanî bera ev parastina vê axê bike yanî heger nek wê kî bikin. Navê min Jiyan e, ez ji bajarê Serêkaniyê me, ez qîza Şehîd Xalo me. Yanî bi rastî ez dixwazim hinek behsa jiyana wî bikim yanî ji bo Şehîd Xalo yanî. Bi rastî destpêka bavê min tevlî nav refê YPG'ê bû. Bi rastî em me nas nedikir YPG çi ye an çi karî dikin. Bi rastî yanî bavê min dema dihat malê bi rastî gelek behsa hevala dikir yanî hevaltiyê hevalê xwe yê wê de digot em çi karî dikin yanî ji karê xwe hez dikir yanî Bi rastî yanî heya deqa şehîd ket jî nav kar û xebat de bû yanî. Dayika min jê re digot cana digot wer malê digot na digot hevalê min li benda min in hevalê min werin û bê xirad herin yanî ne baş e yanî ew ji ser lojîstîkê disekinî bi rastî yanî bi rastî dema bavê min dihat malê komkirinek bi xwe dida avakirin yanî em giştî lê kom dibûn yanî em kêfxweş bûn me dixwest hatiba malê Bes bi rastî ji malê ji nav hevala wexta xwe giştî dida hevalê xwe yanî wek dida me yanî dida yanî da hevalê xwe jî bi rastî yanî me giştî nav yanî me kom dikir cem hevdû yanî digot dernekevin ji derve tiştê şari'ê negirin yanî tiştê baş rastî jê hez dikin. Ana hinek hev hinek bav hene ji înfê hez dikin ji Ji dixwazin zilm ser zarokê wan bibe. Ê min bavê min ne wa bû yanî. Rastî digo ştexaliya xwe ji digot, digo wilo bin, wilo bin, wilo bin, bera kes henekê xwe bi we neke, bera kes ser we neştexile. Rastî yanî komkirinek di milê wî de çêbû yanî ji milê hevaltiyê de, ji milê fedekarbûnayî de. Rastî nayê ji bîr kirin. Yanî carna em diherin nuqteyê hevala jî an ciyê hevala jî dibêjit ne qîza Şehîd Xalo yê. Yanî her kes me nas dike yanî. Rastî Yanî min dibînin dibêjit qîza xaloyê bi rastî bavê te ewqasî fedekar bû, ewqasî ji karê xwe hez dike, girêdayî serokatî bû, girêdayî partiyê bû bi rastî. Yanî ji erka xwe re ne lawaz bû yanî ti carî lawaztî nedida erka xwe. Digot erka min û hevalê min yanî ser her tiştî re yê. Bi rastî hevalî gelek jê hez dikin, heya ana jî behsa wî dikin. Ji ber ku bi xalo hat naskirin. Ana ez dibêm ez qîza xalo min dibêje erê rast e dibêje dema ê li medresê şehîd ket ez dibêm e. Bi rastî şebîh gelek di navbera te wî de heye û wilo wî nas dikin yanî. Yanî him hirmetayî digirtin him saygî didanê yanî bi rastî ciyekî biçiyaya ku hirmet û saygî tê tinebaya yanî bi rastî hevalî gişa jê hez dikir. Heya deqa dawiyê ji hevalî girêdayî wî bûn. Hezkirina yanî a hevalî jê re bû wî jî gelek ji hevalê xwe hez dikir. Bi rastî milê hevaltiyê de girêdayî bû gelekî. Bi rastî me yanî me ne me nedît yanî diçû şerê Serêkaniyê wan. Elok bû, Rawiyê bû, Dehma wan bû. Yanî di milê alîkariya xwe ji bo hevaltiyê yanî lawaztî nedidayê. Yanî ku dera xwestiba ino biçiyaya wê çibaya wê kar bimeşanda wê vegeriya cihê xwe yanî. Di şer de hevalî behsayî dikirin yanî pir fedekar bû lawaztî ned. Bi rastî heya karîbaya yanî digot Bi rastî nedihat malê ji ber erka xwe yanî digot ana ez herim û heval min li wir nebînin û vala vegerin nexweş e. Yanî her kesî ban dikir xalo wilo xalo wilo yanî heya sa şehîd ket jî yanî behsa wî dikirin. Bi rastî yanî ji bo erka wî bi rastî ji erka xwe gelek hez dikir yanî ciyekî kes neçûye ew ê çûbaye yanî bi rastî ji vî milê de heval gelek jê hez dikirin û hirmet didanê. Yanî ku dera şer hebaya yanî mecbûr bû lostîk bigihande hevalê xwe û digihande jî. Sî dema erebe hat wê de me jî nizanîbû bi rastî yanî dixwest biçiya ciyekî dinê. Dît ew cî yanî bi rastî nobeçî jî hebûn û heval wê de hebûn bes neçû ciyê dinê hat ciyê Şehîd Xalo. Bi rastî yanî em nizanin çilo hat yanî ew jî rojek Me şoq derbas kir. Me zanîbû ew yanî em li malê bûn me hîs kir ino tiştek li wê de heye bi rastî yanî dûman di dinyayê re derket yanî me her kesî me nas kir me hîs kir ino xalo li wê de yanî tiştek pê hat. Rastî dayika min jî li wê de bû yanî min got jî karê xwe girêdayê bû yanî ti lawaztî nedidayê. Ji ber wilo hevala wî danî wê de û yanî lostî karekî giran jî Bes yanî Şehîd Xalo bi erka xwe rabû û yanî ser sekinî bi ekmel wec. Tî yanî dema wê çaxê şehîd ket me yanî malbatan giştî wilo kom bûn bi rastî gişa zanîbû ino şehîd ketiye. Yanî di wê deqê de malbatan me hat bi rastî yanî ez pê aciz bûm ez pê êşiyam yanî ke bav û ke heval ji min re bû yanî yanî ferq û cudatî nedixist navbera me yanî. Yanî digo keçikê min giştî wek hevdûn yanî. Ez ji ve hez dikim bêtirî ve, ji ve hez dikim bêtirî ve ev tişt cem wî tune bû bi rastî. Yanî ez gelekî pê êşiyam ji ber şehadeta wî. Zî erkeyê têke ser milê min. Heya ez karibim ez ê tolayê rakim û ez tolayê li erdê nahêlim. Em dibêjin serê malbatê şehîda sax be û serî de em bên serê Serok Apo sax be em dibên şehîd namre şehîd namre. Yên ku hîmê şaristaniyê danîne şehîd in. Şehîd lehengî ku ji bo rûmetê canê xwe feda kirine û heta rok jî ji wan şerm dike.